Em wek Avîngeha Sîpeyê me hemû amadekariyê xwe dikirîn. Pêşwaziyeke germ dil geştyarê hête kirin înşallah û geştyarekî zûrîş evê cejnê di seredana Akrê ket. Xwedê Seydo bû geştyara zûr geştyar dên em neşên weke hesêb bikin çunke em nizanîn sibe duz be kompaniyê tê geştyarî şev telefona min dike mena berî îdê şev bêjine min em hinde pasîn hinde dêyîn û wekî dîş me ev sala nimûnewa çêkirî sîpe û pêşwaziyeka germî ji dilgeştyar re hête kirin. Ev sala me gelek cîwaziyê tên em kom çavê xwe bînin mena şemsî û ev sibxê ciwan û mehelat me yê zêde kirîn. Me met'emê seferiyê te ew kirî mena bayekê erzan û kaftirya û cihê nergîle û hemû tişt me amadekariyê xwe dikirîn hazirîn înşallah. Sede borîn maya em cejna ewilî mena hemû tiştê pêdawîst hevî tiştê em danîne ber derkî wekû kemama û lepka tewzî dikeyn û wekû cariş mena berî bi du sala mêzid me lêk dîrin.